Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Şewitî kirî. Gundê Şewitî jî girêdayî bajarê Qamişlo. Niha em bi hev re derbas dibin nava gund, em dibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, niha jî li gel me bin. Merheba. Alo sehla ser. Çawa yî tu baş? Sax bî Xwedê ji te razî be. Siheta te çilo yî? Elhamdulillah. Navê te Zarokê we û birayê we sax bin. Şikriya ye. Şikriya. Ya tu şikriya tu li vî gundî ji berê dil vî gundî yî wele tu li vir zewicî? Ez 12 salî bûm ez hatime gund. 12 salî zewicî? Ez hatime cem kurê xalê min. A ana malê de bûm û jintiya min jî keça xaltîka min bû. Em tev de bûn. Heta em cihê bûn em hatine bir. Erê. Ê kufret çêbû nema kufretê wa hebû û ya min jî keçike min jî hebû îdê me hat li vir ava. Hûn cihê bûn ji malê? A a em cihê bûn. Hûn gişt tev malê bûn? A em çûne ser pembuwa û me hat xanî ava kir û em ne em ji malê derketin. Hûn çûn ser pembuwa hûn şixulîn? Em çûne xelê. Cem Mala Musî. Erê erê. Em çûne wir. Erê wala. Em pênc sala li gel axelê man. Pênc sala nav ereba me em ser pembuwa. Hûn vî qeysî tu bi zilamê xwe re dişixulîn? Erê wala ez pê re dişixulîm. Keçikê me hebûn dişixulîn, ez dişixulîm. Hûn bi hev re jî we hat ev xanî ava kir we. Em bi hev re bûn erê wala. We kelpîç birî? Kelpîç birayê me pezedane me. Birayê min rehma Xwedê li mirî welê bê yê mezin yê biçûk danîn dihatin arî me kelpîç birîn bi Xwedê heta me lê kir hat dane hosta. Berê ev tenê bû xanîkê me ha û hêwanek bû. Îdî bê tariyê nû me ava kirin. Tu jî sibê heta êvarî te bi zilamê xwe re kar dikir, şixul dikir. Erê welahi bi şixulê me çûme bexça, carna ez ji xwe nedihatime malê jî li ber bexçe dima min digot daketina kevêna bexçe de. Erê wela. Ya em mecbûr bûn diya me wa nebû tişkî me nebû ew şixulkê distê me bû. Erê erê. Milkê me ew nînin tişkî me nîne ew şixulê distê me ye. Û heywan xwedî dikirin. Erê wela bi Xwedê sê çêlekê min min duhlanî min danî. Keçika min î mezin arî min dikir rehma Xwedê li miriyê we lê bê. Rehma Xwedê lê bê. Me pevre didoht me xwedî dikir. Em ser wa dieyşîn yanî. Ê gund wiloyî mero heywana xwedî dike. Xwediyê berx bavê cana berx danîn me xwedî dikirin yanî em me şixulê xwe dikir. Ordekên hebûn, elok hebûn, qaz hebûn, mirîşk hebûn. Xwedê got em bêndera di meydan min di berda 60 mirîşk bû. Min nedişt yek qut bibin. Weka eyn mencene bû hewşa min. Heywanê min hebûn min xwedî dikirin ez kêrî wa dihat. Erê erê. Şixulê gunda xweş bû, berê xweş bû. Gişa bi hev re kar şixul dikir. Xwedê min karek jî nekiribû min nizanî. Rast. Heta ez hatime bir. Ez hatime bir nû. Ez alim. Karê çolê jî te çû dikir? A a li vir. A a. Tixtîr nedikirin bare bûm bare dişixulîm. Paleyî kiba çivan em pevre bû. We paleyî dikir, hûn diçûn paleyî? Erê welleh me nîsk binê wî digirtin û ez û jintiya xwe wa çûne paleyî. Ez û xeswa xwe û dilamê xwe û tiyê xwe. Me çû paleyî dikir, jintiya min jî şixulê malê dikir. Jintiya min jî ne xerîb bû, dilamê me jî darê xalê me bû. Ne xerîb. Ew jî cem kurxalê xwe bû, ez jî cem kurxalê xwe. We kar cem berê li gund hebû? Erê adî. Firaxê xwe û şixulê xwe hemû me ser çem dikir. Berê kehrebe tune bû? Na na kehrebe nebû. Erê. Bes dewlin be me bi dewla av dikişand. Lê me qîma xwe bi mistîna gon firaxa pê biçûn me qîma xwe netanî. Erê em çûne devê çem. Çemê me gelek bû paqij bû xweş bû. Binê wê hemû kevir bû. Ev xaniyê xwe me bi remla çem çemento kir. Rast. Me çem reml anî û me çemento kir. Erê wala. Çemê me xweş û paqij bû. Niha na bi Xwedê niha ne paqij ha. Karêz berdane na. Wek berê çem naherike. Na weleyê me niha heye. Ava me ji Tirka tê. Erê erê. Nametiya biçûk û Qere Hesenê wana hemû tê ba me jî. Erê erê. Û we çi dikir sibehê diradibû sibehê de te çi dikir? Sibeha me dirabû çêlekê xwe dohtin, me dibirdan, me hewşka xwe le didaha, me mala xwe le didaha, me nanê xwe çê dikir. Em ê çi kin? Ev bû şolê berê ev. Te nanê tenûrê çê dikir? Erê wela. Ez çûme çû em çûne qirşa, em çûne ser gîna. Xwedê komê hewlo me ser gîn ra dikirin me digot da ji bo çilem nan pê çêkin. Hatûn me nan çêdikir kesî nanê firnê nedixwar. Nanê me yê tenûrê bû. Me arvan dihêrtin me nan çêdikir. Û arvanê xwe jî we ji malê dihêra? A me genim dibire aşkar. Xwe me bû me dihêrt aşê avê bû û me tanî. Aş li vir ê avê bû? A a. Aş qudret heye hê heye. Aş heye baş naşixulê xwedî mir. Ê de baş e. Û hermet jî çû wefat bû, ba zilamê wefat bû, zarokê kurkê wa ciwan bû wefat bû, yekî dî hate kuştin kurê wa li eskeriyê. Ê de bavê a nema karîbû terk kir û a şiwa li wir e. Xwedê cana di meyda xanegal herê bê hewşa me de nebû ji mirîşka û eloka. Qaza ordeka mêrkê filahat got hemû yê te ne û êvarî cir dûra selitî. Ke rê va dikorî ave derxist wela. Wela Xwedê ji te ne razî bî Rabbî. Ew qetabe em tala Xwedê be. Me nedifirotin, Quran me digurandin. Erê. Me ji malê re ji xwe re me digurandin. Ê ji xwe berê gund wilo bû tiştê wa ji malê bexçê wa heywanê wa. Ferûciya eloka me digurandin ji xwe re. Em xwe dîtikirin wela me digurandin. Dî gelek ve me difirotin. Bes ferûc me digurand. Erê erê. Ê de baş ya saeta te xweş. Ya te xweş. Destê te sax bi Rebî. Ê te sax. Merheba. Wey hela. Çawa tu baş? Elhamdülillah Xwedê ji te razî bî. Siheta te çilo ye? Elhamdülillah em baş in. Em kambax nebin elhamdülillah hal û nimeta Xwedê ye. Na na wilo Em baş in elhamdülillah şikir ji Xwedê re Xwedê ji we razî bî. Hûn ser çava hatin gelkî bi xêr û silamet. Mêvanê ezîz. Sax bi Rebî. Gelkî bi xêr û silamet. Hûn çi dibin ya dî? Em dixwazin tu wilo ji me re tu biştexilî. Tu behsa jiyana xwe bikî. Ji wexta tu hat vêr û heta ana. Xwedê em ser çaviya bûn ya dî ez gihama ez hatim mala xalê xwe wî ciwamîrî hat. Me çavav kir kêfa min jê re hat. Ê misilman hatim xwest û feqîriya dinyayê bû. Got ya mana got feqîr e ew em got naxim nake ber feqîr feqîr. Ew çi bixwe ez zê xwim. Pîvaza bixwe zê pîvaza xwim, nan bixwe zê nan xwim, goşt bixwe zê goşt xwim. Kêfa min jê re hatiye misilmana camêrî hatin û fatîha xwe xwendin û îna jî tirî hatin birin di cêve hatin û di mizincî gurandibûn û li vê dekê jê re qist kirin. Dawet dikirin, lîliyandin. Em Dawetê berê çilo bû? Xweş xweş xweştir bûn ji niha. Xweştir bûn. Erbane bûn û erê wela. Xweştir bûn. Qonderan birine zavê rêya zavê ayîne ji min re. Erê ha ew serok me da kirin. Xweş bû ma weke niha Serok bûn. Niha weke niha çingê me rût bê. Na. Erê wela. Û berê berê Xwedê ji niha xweştir bû. Berê me hevîr me dikir, me nan çê dikir, me nanê sêlê çê dikir. Xwedê me xwarina daweta min çê kiriye, ya miriya min çê kiriye, yanî min bêjing kiriye, va sûretê min heye bêjingê. Erê wela. Û Xwedê yanî me gelekî me feqîrî xwar û me gelekî zehmetî xwar, me gelek kul jî xwar. Wê cehîngî û niha na, niha bûk dibî wî em betilî na. Rebenê me ava hilê me dikişand wallah bîra. Me ava niha xertûm min ware nela û behşer em betilîn seramîkê ax ax bû ax destê me nediket. Rast. Erê law dem dema bû kayê niha kî. Berî xelkê digot me. Keçî me xeswa te çilo ye ji te re. Niha dibê keçî bûk çilo ye ji te re. Dinya qulib diye law. Erê wela. Niha bi xwe xulamê wî elhemda pênc bûkê min in. Xwedê ji te razî bê û elhemda bi çar keçikê min cem ciwamêriyê weke we ne. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Wexta te hat tev malê xeswa te wa gişt Xwedê li mal wekala em bûn. hemû nav hev de bûn lê belê xesûka me hebû. Xwedê jê razî bê. Min digot lê helal nekim min lê helal kir. Te kengî lê helal kir piştî min? Xwedê na bi Xwedê. Xwedê berî nexweş ket hate cem min wê yanî me tiştê ku ji me hat me texsîr nekir min lê helal kir. Bi rastî gelek Tehde tehde berê li min dikir. xeswa tehde dikirin li bûka. Gelekî. Û şexeliya me jî bû. Erê. Niha ya bûka ne ya xeswayê qurbanî. Na walla bi Xwedê. Xwedê jinkê xwe nehat ne bi diyê xwe. Ewle çik ne ji diyê xwe. Jinkê wan e heqê ye, heqê kir wana nîne. Îca çi çi kar bi we dikir yanî mal mezin bû wexta te hat we çi bi hev re dikir? Xwedê xanîkê me jîn feqîr bû nebû. Na walla. Xwedê em çûne matora lawo. Xwedê wekala me eşêv kiriya. Xwedê me pembû çiniya. Ola Xwedê wekala tiştek ne me ku me nekiriya. Xwedê me tovî alemê me lê kiriya. Xwedê me savarê xelkê lê dikir. Me digoşt em zarokê xwe xwedî bikin. Erê wallah. Wallah elazîm can êvar em nedirazan. Dikayek dikayem girê didan. Doşek girê didan. Biro em çûne pîvaza, em çûne pembuwa, em çûne eşêfa, em çûne nîska, em çûne kemûnê, em çûne yanî tiştê ku ji me dihat me texsîr rê dikir zarokê xwe re. Me zarokê xwe elhemda firê xistin em nexisirîne. Dikeça min em nexisirîne zarokê xwe. Zarokê me me delên wallah gon bêj me wana bê şêr diaye şêr de ji min re ênin. Bê şêr diaye şêr de ji min re ênin. Yani gelek îhtirama min digirin qedrê min digirin. Te jî te bi war dî. Wallah hîn dîtiya. Ew zanin û bavê xwe yanî bavkê xwe dîtin nedîtin dizanin. Erê wallah. Û xwedî got bavê wa be yekê anî bana. Lê belê elhemdulillah got bavê ya bûne zarokê xwe li hanî min dianîn. Elhemdulillah. Şükür. Elhemdulillah ki ez mam ew. Erê wallah. Ya kanî ba zarokê min her yekî çiwa deverekê de. Rast dê ser zaroka dînî mezin dike xwedî dike. Zarokê xwe li anîn dianîn û bi Xwedê weke gula û bi Xwedê weke ciwamêra û bi Xwedê şêrîn zarokê şêran e. Xwedê waşta. Erê wallah elhemdulillah wallah şexaliya me cema nake gelekî bi qedr û qîmet e. Ana hîn jî tu li gund kar şixul tiştî Na bi Xwedê ev tiştekî nake. Nema heywan tune Na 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 bi Xwedê heywan jî hebûn heywan çû na bi Xwedê na na. Nanê tenûrê carê Na bi Xwedê nanê tenûrê tenûra min jî şikest. Bi Xwedê nanê tenûrê nema çê dikim. Bi Xwedê nema nanê sêlê çê dikim. Ez nema karim wer bi Xwedê wer jî çiwalek genim bûm zorê min werbêj kiriya. Ez nema karim. Ez tiştekî ne ez rûniştî me bûk xwarinê tênê dengê ber min. Evê hewka kurkê min ên got serê xwe şom Xwedê ava cilkên bêkê hemamê tê heta piştika min jî difirkênî. Ez têm ser ya te xweştir. Ez li mêşka xwe dikim û xwanika xwe dixwim di vera lê min xwe jî zê herim. Te berê te gelek kar şixul kirî ana bes ana dora me gelek kiriye. Wallah me lay sibê bang da me nan çêt kirê. Xwedê û kala me digoyî zarokê me hene şixul, keçikê me çine şixul, çine eşêfa. Ez hinek ew li ber hevîrê xwe ênim û ez ê stirim û ez ê li seylê xim. Em bir taştiya xwe bixwin ew hene şixulê xwe dozê tenûra xwe darim û nanê xwe çêkim. Dûr ez ê çim gihime we. Ha bi serê bi serê zarokê tin zarokê te hene nîne nizanim. Ez ê çim gihime zarê xwe pembûa. Min digot de kurin de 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 de. Dîroka kem hebûn ji xwe re digot û Ka dîroka xwe bê Na bi Xwedê ji bîra min çû. Ka hinkî serê hê ma tu zan. Na bi Xwedê. Ê de baş saeta te Ya te xweştir, rehmet dê û bavê te. Û stir çavê min hatin. Sax bi Rebbî. Xwedê zarokê Xwedê rihê min ê em nema zanin. Ev hatin. Xwedê feqîriya dinyayê bû jî yek. Û bi Xwedê nebû. Xwedê cana etar dihatin zarokê xwe dikir rexênî de. Xwedê min derî asê dikir. Derî nebû. Heqê Xwedê derî nebû. Digo ya dê ya dê etar hatin. Berê kurên bere bere. Mirîşkê te tune bûn carê zaroka hêkek dibir tiştik ji xwe re pê tanî. Wellahî wellahî mirîşk hebûn. Min danawa. Min nego min nedanawa min ji wan diqeland. Ji wan dikire şîv, ji wan dikire taştê, ji wan dikire firavîn. Cana min dikelandin, cana min diqelandin, cana min dikir nava cana de. Heqê Xwedê carna jê mirîşk mirîşkê sor min berê ferûc nebû. Mirîşkê sor dihatin halo min nîvî dikir weke gota pez digurênî. Ez ê nîvî çêkim kime nav warek ez ê îro meqlûbê ji war çêkim. Te ew razî dikirin. Razî dikirin dixwarin dey nedikirin ne wekê zemanê bê va zarokî va zemana ne. Niha biyem filan yê me dibî em naxwin filan çî naxwin mêvan çî naxwin. Kuro la wer bixwin. Çima wilo ne kuro. Xwedê ez ê tirêk me merge dime de zarokê xwe. Ez ê seça nana sêlê çêkim zanîm nanê sêlê çêkim. Ha nanê wilo min çê dikirin. Eyvallah siheta te xweş. Ya te xweştir. Sax bi Rabbî. Xwedê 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 cana me xwarin çê dikir di roja min kira yanî min digot bere. Yanî têr dixwarin têr nedixwarin têr dixwarin têr nedixwarin. Rokê çûm mala şêx min gotê de got nake çav xwe min nake. Seheta te xweş. Min got xwedê zarokê min ê hûrên ez cana ji wa têr xwedê cana de derazin razin razin ji xwe re heta sibî ma bî şîv dirazandin jî. Lê belê xwedê law elhemdê xwedê şikir ji xwedê re. Hemû hate pêşiya min. Ez ez ne poşman im ne ji xwedê jî û ne zarokê xwe jî. Ê wela saeta te xweş, Xwedê zarokê te ji te re bihêle. Xwedê ji te razî bê. Em kêfxweş bûn gelek îro em bûn mêvanê te. Kêfa Xwedê ji we re bê û Xwedê we bipçîk bike em jî û hûn jî û bi Xwedê la û ev feqîriya dinyayê bû. Merhaba. Ahlen. Çawa tu baş? Baş, elhamdülillah. Siheta te çilo? Elhamdülillah. Yadê tu ji berê de ji vî gundî tu qîza vî gundî. Erê ji vî gundî me li vî gunde çêbû me jî. Tu li vir zewicî. Erê li vir zewicî. Ji berê di li vê de li gund kar şixul. Ez gund derneketim min ha sûkê nas nakim. Wallah. Kar û şixulê gund hemî tişt te dikir. Êm xwe dikirim ê xelkê nedikir. Erê erê ê xwe. We çi kar dikir Me çi kar dikir? Pez hebû me doht, çêlek çar bûn me doh tên, deh bizin bûn me doh tên. Ev hew min dikir. Min dikira panîr, min dikira dew, min dikira rûn. Ev heywan. Û êdî tirê jê nan bû, hevîr bû, me savar dikela, sê çiwal, çar çiwal savar me dikelandin. Ne weke niha çin kîsika ji xwe dikir. Hazir. Silav barî hazir. Erê wele keça me tev dî heta çavê me derket. Xwedê me sê çar me digot xwîzdan. Tepkê me çê dikirin heşa rîx ji bo me şîr pê germ dikir, me av pê germ dikir, me xwarin pê çê dikir. Em çûne çêle me qirşik dianîn û bi xwedê tiştek nema me şamborek çê dikir, me şilik çê dikir, me nanê tenûrê çê dikir, me ê sêlê çê dikir. Ev hemû ser Şilik çi bû we çilo çê? Şilik hevîr bû me rihn dikir. Vê jî got tirş dibû em ê heqa bez û goşt ser sêlê re bin sêl hewlo. Em ê vala kine ser û heskê ji xwe bi kevgîrê em ê ser raxin û em ê xwe li bêlin. Sihir dibû hewlo dibû. We vala dikir ser nan? Na ma hevîr vala dikir ser sêlê diqele weke nan çêdibû. Hewlo nepixî. Ew şilik bû. Ew şilik bû. A vê cema dikira danî ser dikira mersefa cefniya de û em ê şîr berdinê û heqa rûnê erebî kine nav û me dixwar. Ew karê me bû. Berê na şixul wekî di ev xwarin bû. Çi xwarinê di we çêdikir? We heywan xwe dîdikir, we dermala şer dermala me çêlekek diguran, me beranek diguran, me berxek diguran. Berx kalikî me hebû nikarîbû êdî bi xwe me ê rexl jêr çêdikir. Û êdî tirê me dikesidan. Me dikira kutilk, me dikira şamborek, me dikira kebab, me dikira hemû tiştî. Me dikira ber giranê, me dikira ber birincê. Em ê heqayî hûr kirin, avêjine nav nîskê. Çêlek goştê wê gelek bû we çilo hiltanî we dikesidan. Berê berade tune bû. Me dikira çekura de. Çekura hebûn meşkê kevn me dihilandin û em ê vê cih xwe kin û em ê wî goştê xwe kin xinê û me deynê wî de dibû weke hastû. Êvara û em ê siwa me çêkin em ê berî nimên siwayê me dişûşt me lê kir dikin. Çile we datanî yanî ji derve ber sihê. Ber sihikê me danî qaşa lê dikat. We hin dikir qelî we hin. Hî qelî ji xwe ew etûl me ê sewala ê çêleka me hastûl kir qelî heta goşt jê diweşa. Me hastûl derdixistin. Ew goşt li nav wî dihunî de sihir dibû em ê kina kebistê nikina firaxa de. We dikir çi di we? Me dikira firaxê xwe û niha ev beroşê me yî bafûn hebûn me tê de çûtir qelpax dayê de me devê agirê da. Û kêfa me da sibû em ê heqayî germ kirin û bi çayê xwin û bi nan xwin û kina nav xwarinê me dikira nav hemû tiştî de. Xera nedibû qeliya. Qelî ji xwe binî jî xera Nanê tenûrê te ra dibû çê dikir. Nanê tenûrê û la goz bêjim weke vê çara me weke vê hewsê bû çarê Tirk. Ê toriya ew ê kesk û sor wilo weke merşa bûn. Şeş heft tenûr nan min çêdikir min ser raxist. Kuvletê min jî gelek bû. 14 zarok bûn. Û xeyrî şivan bû, feqeh bû, kalik bû, bê mane xeswa min bû. Em komek bûn. Tev malê bû. Ha Hemid mal de bû. Hemid malkê mala we mezin bû. Mala me mezin bû. Erê. Ev hewşa min e. Û yek banî me çimento tê de û yek vaye û yek wê heye. Erê wele. Ê de baş yadê saeta te xweş. Ya te xweştir. Gotinê te gelekî xweş bûn. Ê wela ev. Tiştê berê tim xweş in wextayê qala ti xweş in. Tiştê berê. Tiştê berê îro gem tê ne ber çavê xwe tiştê na na dilê me naçê we. Erê. Ê de baş saeta te xweş. Merheba. Ahla û sahla. Çawa yî tu baş î? Siheta te çilo ye? Elhamdulillah. Navê te bi xêr? Emşa. Emşa, Emşa tu li vî gundî tu sibê heta êvarî tu çi karî dikî, çi şixulî dikî? Ev 40 salê min li vir im. Vî gundî min. Ez çim bêriyê. Ez nan çêdikim. Ez mirîşka êm dikim. Ez dara av didim. Ez çim nav bexçe. Karê malê tu ê xwe tu gişî dikî ji sibehê de. Ez dikim, keçika min heye sexî nakim deylê min. Bi rastî. Erê rast e ez zanim. Erê wala. Ez taştê çêdikim. Ev e tiştê ev. Mirîşka xwe dî dikin. Mirîşka xwe dî dikim, heywana xwe dî dikin. Nem got ez diçim nan tînim ji dikanê. Û ma hûn nan çê nakin, tenûra te tune ye? Me tenûra em hebû min qel meftuh çêkir nika min nêzîkî ya. Tu nema kar. Erê erê. Erê wala. Yanî tu hîn wek berê kar û şoxlê xwe ê gund tu diki. Erê wala dikim. Kanal pêşawe kurik hat got kesê wa sûretê te girt. Min wala hayê min şişkî tune. Min devê derî paqij dikir. Em devê derî rêj dikir. Devê derî rêj dikir melkesê hîn. Em melkesê erê wala melkesê erê wala. Karê te berê te pir dikir wele ana? Na wala berê. Ê berê zehmet bû. A berê çêlek bûn, du çêlek sê çêlek bûn, pez bû. Zarok hûr bûn, ha hemû zewcîn derketine. Em tenê man. Keçika te jî bes li cem te ye. A keçika min li cem elhemdulillah. Mamoste. We bi hev re te jî karê ji derve dikir, te ê hundir dikir bi zilamê xwe re. A a. Kar û şixulê çolê ê malê. Me ka dikişand, me ka dikir ka dîna dê, me hema me şixulê çê me. Pûş dida hev ewel jî dûra we ka çê dikir. Xwedê erê, Xwedê pûş me nedida hev, derase hebû. Wala law qel me duh ba diçê kirî. Selametî inşallah selametî. Bes lêva hîn tu jî karê xwe dikî yanî. Erê wala ma çûne. Ez çim meşê çim heta wê çika siwaqa me a ser cadê. Ji xwe re dimeşi ji bo siheta xwe. A textor min gotî bimeşe dimeşim. Erê. Şixulê berê te'b bû wele ê ana? Na wallah lawê berê te'b bû. Ê çi te'b bû lo xweşiya wê jî hebû. Erê te'b hebû lê xweşiya wê jî hebû. Wallah lawo berê. Anha saet heft heşt nû ji xew radibin. Berê me li mêja sibê dikir nediketin nav ciya. Me şixul dikir şixul hebû. Mecbûr bûn. Zarokê me ro hûr bûn. Ha. Ez zêdeyî 20 sala jî nav malê dimam. Zehmet bû wexta yek di nav malê çilo bû? Nebêj. Behs nek bilê min ra nek. Verê verê ka bêj. Tehde hebû. Tehde gelek min dibû la. Çima Xwedê niha bûka min tê vir la Xwedê wekîl be. Ez ê petîxa başqe jêr ez ê têximê. Do hat. Ez ê icûra başqe jêr têximê. Ez ê meloxiyê başqe jêr têximê. Ez ê penêr başqe jêr têximê. La çi ji we re lazim e? Ez ê war dekim heta di vê derî. Ev ana hîn tu betîxa tu datîne. Tu icûra tu datîne. Na welleh nadeyne. Ez naçim nav erd. Ji ewil bi rastî kêfa min ji çolê re nayê. Zarokê min diçin. Erê. Ava kurd niha çûyê melayê di belede. Ê berê çi zehmetî hebû wexta tev malê? Çilo? Tu dibê nexweş bû tev malê, yani tehde hebû. Nîsk hebûn, mero dikir nedikir şêkirandin tune bû. Erê niha, niha wan ha ji te re bikim bikim ez rûnêm tu neqedirînin nexweş e. Ne wilo? Rast e. Erê lawa. Ma ne bes e. Berê bes e. Zarokê te ma wexta piştî mezin bûn alî te nedikirin ma. Destê te nedigirtin. Dixwendin dixwendin. Yanî ser tehdê. Serin û şixwêl alî te nedikirin karê çolê ê malê. Na kurkê min ha ev du salî çû Elmanya textoriyê dixwîne û keçika min jî mihendiza zîraî ye û lawkê min jî iqtîsad tîcarî ne wilo ye. Tîcara û iqtîsad xwendî. Û ê dijî musîqayî di do jî adî ne ho. Xwedê wa ji te re razî be. Saeta te xweş. Te xweştir. Lê jiyana te xweş e, hewşa te xweş e. Xweş e xweş elhemdullah. Cê me xweş e, vekirî ye. Gund xweş in. Ha gund xweş in. Hem çin pêşiya gund ez bi êwe havîn ême payîz e. Hingî ême hênik e. Erê xweş e. Êvara jî av dikin. Erê. Erê Quran xweş, girkî xweş. Ê de baş saeta te xweş. Ha te xweştir. Hewşa te xweş wilo min hatin. Erê wala. Ser çava win hatin. Sax bi Rebî. Ser û çav neêşin. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xelika xwe, em hêvîdar in we demeke xweş me re derbas kir, niha jî bi xatirê we.